Û bin erdê xezalî re bin erdê. Kertê geştyarî girîngeka kerîgarê heye ji bo perepêdana aborî li her welatekê de. Kurdistan jî sererayî şerê dijî terorîstên DAIŞ û ewên dûpiştkirina aborî ew ji layê Iraqê bo ser herêma Kurdistanê ve. Lê kertê geştyariyê roj bi rojê geşte diketin. Taybetî kertê taybet girîngî bi vê kertê ditin. Çi vekirina parka, restoranta, otela û bazarên hevçerx. Xwaringeha li bajêr Duhokê bêbehr nebûye. Ji vê pêşkeftina geştyarî ku gencekê şingarî rabûye bi vekirina xwaringehekê ku şêwazê dirustkirina xwarinê lê xwaringeh hemî yê xwarinên dî cewaz bîtin. Ew jî dibêjinê mend. Mend di binyat de xwarineke yemenî ye. Ji ber lezet û cewaziya çêkirina wê di gel xwarinên dî lê welatên dî jî belav bûye. الخبطة مال المند مال الدجاج نسويها عن طريقتنا. Ev e xelteka taybet e û tête amadekirin ji layê me ve û ya ciyawaz e û gelek tam û reng ciyawaz jê derdikevin. Em mirîşkê destpêkê wê xeltê têt deyn û her wisa piştî hîngê bi çend qonaxa wê dikeyne wê tanîra di bin erdî de û piştî hîngê bo maweyê demjimêrekê dê vê mirîşkê îne der ku bi şêwazekê ciwan ya amade ye bo li ser birincê bidanîn. Mendî ji navê wê diyar e, mendî hey yemenî ye, mendî hey tirkî ye. Me jî em rabûn çêkirina tanîrekê teb'en maweyekê dirêj bû, maweyê du sê heyveka heta me şiyay em karê xwe dirist encam bideyn û prova ser bikeyn. Mendiyê me tanîrê wê mitrek û nîva teqrîben ya kîr e û 70 santîmeka jî ya fireh e û me wek mişebekekê ya pê çêkirî sê çar tebeqe bo mirîşka goştî. Binê wê jî me cihê qazankekê çêkirî em birincê dikeyne tê de, birinc bi ava goştî çê dibitin ser hemda xwe wekî dibêjim dilê xwe ser pela bi hêlmê. Em qepaxî dayne ser û teqnekê li dormandor wê dideyn ku bi hîç rengekî hêlim anku dîkêl ji wê tanîrê nederkevitin. Mend taban xwarineka yemenî ye. Li Duhokê jî ya vekirî bû careyekî ez dixwim jî bi rastî gelek a bi tam e û xwarineka kulturê yemenî ye bo me îne vêrê û fe'len ya ciyawaz e tameka dî ye bo nimûne birinca wê tameka dî jê tê kît. Gelek a bi tam e. Tu hest bi dahênaneka nî dikeyî. Nûke jî mendiyê me bi dumahîk hat. Girîngîdan û piştevanî li her destpêşxêreka dahênerin ew ê bûyne egerê geşekirin û xurtkirina aborî, erkê hikûmetê piştevanî lê van pêngavin sava biketin. Perwer Mihemed Elî, Dezgeha Saltanata Kurdistan, Duhok.